Kurd li Mosilê wekû jêderên mêjûyî diyar dikin ku li vî bajarî mêjûyeka dirêj heye beriya hatina malbatên Ereb, Kurd û Cihî û Kiristiyan bi hev re li Mosilê jiyan. Niha û piştî berqerarbûna êmnahiyê li vî bajarî û nemana çekdarên DAIŞ, Kurd careka dî wê vedigerine ser cihê bav û kalan. Piştî di sala 2005 de zorbey malbatên Kurd Mosil bi cih hêla ji ber şerê taîfegerî. Şêrzad Temo êk ji ewan Kurda ye ku carek din vegeriyaye Mosilê û dest bi kar û kesabeta xwe kiriye. Piştî 2003 wez'eke nexweş bû. Alem hiç mişkîle nebû ne. Bes wez'eke nexweş bû. Dinya nexweş bû. Alem derkeft telat. Bes nûka pêş pîçeyê têne ve. Elhemdulillah şükür pîç pêşeyê têne ve. Wez'ekeyê xweş e. Û eman e û çi mişkîle nema û têne ser malê xwe û elhemdulillah şükür çi nîye. Şêrzad di ewê baweriyê de ye ku jiyaneka taze niha li Mosilê wî dest pê kiriye û bê dudilî ew hatiye Mosilê û carek din niştecê bûye. Kî bêjtin çi tu masekê nav avê de bînê derê û bikê nav avê de careka dî heyateka cidî derkeft. Elhemdulillah şikur mirovî nezanî dê welê hête ha yanî gele xweş bû. Me gele nexweşî dî teqrîben 12 sala 13 sala gele nexweşî bû. Bes nûke gele xweş bû elhemdulillah şikur. Bazarê Nebî Yûnis bi bazarê Kurdan dihate naskirin û gelek nimûnên wekû Şêrzadî hatine dîtin. Demekî ev bazare vala bûbû ji Kurdan lê niha carek din hêdî hêdî wê vedigerin. Wextê DAIŞ hatî çend sal e mal vêrê sê sal e Kurd kes nehatin. Nehatine vêrê. Bes ew xwe ev e sîka Kurdan e ev e çend sal e. Sîk hemiya Kurd dabû. Hemî dikandar Kurd bûn. Yanî 75 sedê vê sîkê hemî Kurd bûn. Noke jî Kurdê teyên. Bes noke neştî berî ne. Bes noke gelek bi me pê xweş e. Wextê em Kurdiya dibînîn yê çi Erbîlê bi çi Duhokê bi çi Silêmanê bi tê sîkê. Dîtina endamekê parteka Kurdî dibêje, zêdetirî 35 sedê hebûna Kurdan li sinorê parêzgeha Neynewa heye. Vê gavê jî haliyen 35 sedê xelkî parêzgeha Neynewa Kurd e û eger bên ser jimêriyeka ba bête kirin, îhsayeka ba bête kirin, ev çende dête diyarkirin û em daxwaz jî dikin ku ev serjimêriye bête kirin da em bişên bizanin kanê nizba birayet me yê Ereb, yê Kurd, yê Tirkman, yê Mesîhî eva neteweyê dîka çende her parêzgeheke çend kese daye. Hebûna Kurdan li Mosilê zêdetir li aliyê çepê bajarî dihête dîtin û lê heta nûke çi datayên fermî nînin ku rêja Kurdan diyar ken li sinorê parêzgeha Neynewa. Weko dihête zanîn zêdetirî sê milyon kes li vî bajarî jiyanê dikin û ji vî sercemî rêjek ji Kurdên Mosilê ye. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mosil.